Pirsigrêka elketrîkê li bajarê Hesekê berdewam e û piştî danîna muwelidan li nava taxan, welatî gazinan ji xwediyên wan dikin, ji ber ku gelek caran mavên wan ji saetên vêxistina muwelidê tê xwarin û embêran li ser wan buha dikin. Mişkila kahreba cem e gelkî mişkila gelkî zehmet e. Bi îtîbar anka kahreba ambêr û ambêr me wek mesela me bi em heqê xwe jî din em serê xwe jî dişkînin. Em em ambêra din em heqê ambêra din em keyfê me xweşik vê naxin. Ambêrê mezbût xweşik nayê cem me. Gava gi gi kahreba nîzam derbina di nav ritê a dewletê di nav ritê jî me naewidînin. Ser kêfa xwe vê dixin ser kêfa xwe vê dimirînin. Kesek teqeydê bi mewaîdê kahreba nakil cem me. Bi nisbê ji xwediyê muwelidatan re Û embêrê mezbût jî nayê cem me. Xwediyên molidan jî dibêjin, heger em embêran erzan bikin, ziyan li me tê kirin. Ji ber ku zeyt û mazot li ser me buha ye û ji şaredariya gel li bajarê Hesekê dixwazin ku vê yekê ji wan re çareser bike. Em pêr kêmî 1000 hey nawefe. Zeyta me ne wek bereyî mazot di beledî hinkî alî me ke em jî alî milet bikin. Etalên tor pir in û hema wê rojê min welda xwe lifand teqrîben 135 hezar ser min kelifî. Min motor vekir willa 260, 63 hezar ser min kelifî. Yanî felen kêmî hezarî nawefe. Welatî bi tevaya xwe ji kesên berpirsyar di şaredariyê de dixwazin biryarên bi lez ji bo vêxistina molidan derxînin. Bi rengekî goziyan li tu kesî neyê kirin. Bi rastî milet gelek tehdê dibînin ji xwediyê muwelidata. Em daxwaz dikin ji belediyata û ji komîna gi qerarkî derxin saeta mitor vê qiyas û heta vemrîne qerarek nîzamî xwediyê muwelida gişt ser vê qerarê bimeşin ji bo tehde ne li xwediyê muwelida bê û ne li milet were. Elketrîk pirsgirêka herî berçav e ji dema destpêkirina krîza Sûriyê. Ku bi qutkirina wê ziyan li hemû karan hatiye. Ev serê sê sala ye ku pirsgirêka elketrîkê li bajarê Hesekê berdewam e û molîdên elketrîkê yên ku li taxan hatin danîn di rojê de tenê heşt saetan têne vêxistin û xwediyên wan bi keysebazî danûstendinê bi welatiyan re dikin. Îvan Hesîb Rûdaw, Hesekê.